Piştî kurdî me erebiya wê jî çêkir. Min bi xwe pêwistî bi erebî jî dît. Yanî Kobanî bi dîtina min ne tenê roman lê bûyera wê jî û tarîxa wê jî êdî ne tenê kurd miletê dinyayê hemû pê eleqedar in yanî bi nav û dengê wê bihîstin wî şerê ku lê çêbû perîşaniya milet li wir ji bo gelek kesan bû tiştekî balkêş ji bo miletê ereb jî min bala xwe daye wexta ez çûm Tûnisê min dî hayê wan ji Kobanî heye wek bajar wek bûyer çi lê çêbû yanî muhtem in alem bi Kobanî wek bajar wek tarîx wek xelk lê nizanin çi tê diçêbûyî ji ber ku Kobanî di ragihandinê de di îlama dinyayê de tenê bû ew şer ew şerê ku lê çêbû jê pê ve xelkê wê kî ne çi ne tarîxa wan çi ye Kobanî çawa ava bû mana Kobanî çi ye vî tiştî nizanin tenê wan sê çar mehê şer nas dikin ew jî di rêya îlama dinyayê re ku bêtir şerê li dijî DAIŞ'ê bûbû derece yek di ragihandina dinyayî de cîhanî de. Tercema Kobanî wergera wê min bi xwe çêkir erebiya wê wek romanê xwe yê din min min ew hemû wergerandin ji Mijabadê de bigir heta Martînê Bextewer. Kobanî jî min wergerand erebî û her wiha ez romanê xwe yê ku bi erebî dinivîsim ez werdigerînim kurdî wan jî werdiger bi destê xwe werdigerînim kurdî ji xencî soranî ez wê nikarim heval ne din dikin. Sudfeteke ez dibêjim reş e ku em niha rûniştine û em di meha Hizêranê de vê çalakiyê li dar dixin. Meha Hizêranê wek hûn dizanin mehek Ew jî wek cêwiyê Adarê ye. Meha Adarê çawa ji bo Kurdan meha xemgîniyê ye. Hizêran jî bû meha xemgîniyê. Komkujî tê de çêbûn. Çi komkujiya ku 26 mehê li Kobanî çêbû, 25 mehê li Berxbatanê çêbû û çi jî komkujiya Amûdê û a Til Xezalê ku mixabin bi destê asayîşên yan em bêjin hêzên Kurd de çêbû. Meha Hezêranê ji bo me êdî meheke xemgîn e, meheke reş e. Em ê her sal bi bîr bînin û em ê wan kesên ku jiyana xwe ji dest dan li bajarê Kobanî di şeveke xedrê de, di şeveke tarî de ku bê pişt û bê xwedî mabûn û wek pezekî ku gur têkeve nav di malê xwe de dihatin kuştin, li şareê dihatin kuştin, ber derê camiya dihatin kuştin û kesekî bi hawara wan ve bihatiba wê lehzê tune bû. Heta niha ew jî tiştekî ku dilê me re bêtir dêşîne ew ew bûyer jî heta niha ne zelal e. Hîn bêli nebûye çi meselê, kê çêkir, çawa çêbû. Gelek pirs hene ku mirov ji xwe dike, mirov ji desthilata kurdî dike a li wê derê. Ev DAIŞ'ana çawa hatin derbasî bajêr bûn? Ewqase kîlometr derbas kirin. Li Berxbatanê komkujiyek mezin çêkirin, kesek di gund de nehiştin û piştî wê bi rehetî derbasî Kobanî jî bûn. Mesafetek mezin heye mabêna gundê Berxbatanê û Kobanî. Û piştre li gor me dît di ekrana de yekî Misrî hatibû girtin, ew ku de çû? Encamê tehqîqê bûyî re çi bûn? Evan hemû hetana nehatine ber destê raya giştî, nehatine ber destê xwediyê şehîdan ku dilê wan heta niha dişewite û nizanin çima ew kesê wan bi erzanî bûne qurban. Bêguman miletê Kurd wek miletê Sûrî hemî di van heft sala de di rêyek tarî û reş re dimeşe, di tunelekê re dimeşe. Heta niha jî em negihîştine dawiya tunelê, em nizanin jî wê hîn li pêşiya me çi hebe. Yanî me haj tiştekî tune bû me dî carekî Efrîn bû ewek, bû bû mesatek mezin ji me re. Miletê wê perîşan bû, malê wan talan bûn, hatin dizîn, erdê wan ji wan stendin, darê wan çûn, tiştekî wan li ser hev nema, ketin konan. Ew tişta ji nişkekê ve çêbû. Ji bo wê jî garantî tune. Niha li Kobanî û li Qamişlo û li Amûdê kesek nikare garantiyê bide ku wê rewş li Dirbêsiyê meselen wê rewş bi vî rengê niha bimîne û xelk bên elhemdulillah em sitirî ne. Na, evaya li Sûrî va tişta kes nikare garantiyê bide û bi texmîna min rojên reş hîn li pêşiya me hene. Rojên reş li pêşiya me hene ji ber ku rewşa Sûrî pir tev li hev bûye. Amerîka kar di rewşevekê de helîfê xwe bifiroşe, pir bi erzanî bifiroşe û zaten bi texmîna min ku Amerîkan destê xwe dixin destê vê hêzê ku sibe wan bikin kaxetek ji bo firotinê. Jêr gerek yanî ji xwe re niha kirine rasmalek. Emrîkî bê tiştek bûn, hatin hêzek hazir dîtin ji xwe re kirin rasmalek, karin sibe bifiroşin rejîmê ku li hevdû bikin û bajarê me û gundê me û tiştê me dîsa belkî bi darê zorê hej dest me herin meselen. Çawa em dibêjin îstîlam û teslîm bû lê belkî bi şiklekî pir nexweş ji dest Kurda derkevin. Miletê Kurd perîşan bibin, miletê Amûdê, Qamişlo, Cizîrê tevayî der bi der bibin. Ez naxwazim zêde biştexelim, em dixwazin em ji xwe re bikin sohbet yanî pirs û bersiv bin, ez jî pirsa bikim, hûn jî bikin. Em derbarê romanê de bin bêtir, derbarê romana kurdî, wêjeya kurdî de bin. Em ê karibin saetek xweş bi hev derbas bikin. Saeta we xweş. Gelekî spas ji bo hatina we bi rastî. Civatek gelekî wilo germ û xweş ez dibînim. Cara pêşî ye em ji xwe li ser masa rûdinin qehwa vedixwin, çayê vedixwin, çayê tune ye, avê vedixwin. Yekî çayê xwest kî bû? Te çay te te xwest. A tamam. Belê. Civatek xweş e em ji xwe re karin saetekê xweş derbas bikin. Ez bawer im sibe jî li Den Haagê Bîranîna komkujiya Kobanî ye, saet yek. Ew jî ê ku nêzîk wan dera be here hazir bibe. Ez ê jî herim. Erê hûn xelkê wan derin. Ê siba dîsa em hevdû bîn mana. Bi rastî em hemî zanin dibê milet dema dest bi nivîsandina romanê dike, çi milet ew merhela şiyarbûnê ye. Ew şiyarbûna mileta bi romanê tê xuyakirin. Û ev mesela romanê bi rastî te karekî pir mezin kiriye. Meseleyê tewsîqî, çi meseleyê dîrokî, çi mesele yanî di raya min de ev tev kêmbûna jimara kesê wek we ev ê dinivîsinin û di van re rewşan pê de lê bi rastî tiştekî pir mezin e. Yanî bi rastî yek divê em gelek li ber bisekinin û xorta xort û keçê me ev ê nuha tên tercîh bikin ev ê dixwazin binivîsin yanî. A tu bi rastî dûrî vê babetê û dûrî komkujiya Kobanê û a Amûdê em serê xwe tewînin ber hemiya. Min dixwest du nuqta tu hinkî ser biaxivî ji xortan, mesela işkaliyet li elaqa beyne el museqef el kurdî û el hereke el siyasîye el kurdîye û işkaliyet li elaqa beyne el museqef el kurdî û el museqef el erebî yanî elaqa çi di orta kurda rewşenbîrê kurd û tevgera wî siyasî de û a orta kurda û ereba Heta îro em gihane encamên nîgatîv yanî îro rewşeke pir xerab. Tamam têgihiştim gelek spas. Pirsek muhim e. Rast e roman destpêka vejandina hişmendiya netewî ye, hişmendiya bajarvaniyê yanî roman ne wek şi'r e. Şi'r kare gundî be, şi'r kare bedewî be, rîfî be. Lê roman roman a bajêr e, berhema bajêr e. Û berhema pêşketina miletekî ye. Em vê mijarê li aliyekî deynin taybet ti pirsa tey din a muhim di navbera rewşenbîr û tevgera siyasî de. Rewşenbîrê me îro du rewşenbîr hene. Rewşenbîrek ji tevgera siyasî li serê xwe tawandiye. Ji meslehetekê ye, ji bawermendiyekê ye, ji çi ye? Ez nikarim 100% bibêjim ev rewşenbîr ferz nikarim ferzekê çêkim. Lê Beşek ji rewşenbîrên Kurda şirîkê desthilatdariya Kurdî ne di her tiştî de. Çi li Herêma Kurdistanê be, ez nabêjim tenê li Rojavayê Kurdistanê, Herêma Kurdistanê jî rewşenbîr hene bi desthilatê re ne. Desthilatan bêjin Partiya Demokrat û YNK. Û xweker dikin. Yanî tecawizat çêdibin, zêdegavî çêdibin, kuştin carna tasfiyat çêdibin, rewşenbîrê wir dengê xwe nakin, hinek hene li himber. Û beşek heye protesto kirin li cem wî bûyî kar yanî rexnegir e, rewşenbîrekî rexnegir e. Mixabin aliya rexnegiriyê li cem wî guhertinê çênake. Menber li cem wî tune ye. Menbera wî sefha wî Facebook. Qîrqîrê dike sefha xwe yî Facebook lê li himber wê sefha wî Facebook împaratoriyak îlamî heye dengê wî difetisîne. Ev rewşenbîr, ev rewşenbîriya kurdî bi wî rengî êdin ne hewcî tişkî. Mesela em bêjin televîzyonê kurdî hene. Kurdistan TV be, Kurdsat be, gelê Kurdistan be yan Ronahî be, Rûdaw be. Rewşenbîrê di wir de ji xwe mecda xwe stendiye û tesîra wî li civakê heye. Çi dibêje, dengê wî digihê bi sed hezara. Rewşenbîrê me yî din ê ku ez dibêjim rastiyê dibêje, ê ku lazim dengê wî bigihê xelkê. Di vê hurmegurma şer de û di vî agirê vêketî de gerek xelk li wî guhdarî bikin, ne li evê desthilatê guhdarî bikin. Ew yanî wilo hatî koşekirin. Bi quncikekî çûye. Na ne kêm in, gelek in jî. Gelek in lê ji ber ku menber tune merov bi wan nahise, me re nizane. Ez bêjim hevalê me Dilyar sefha xwe dinivîse. Cîhat sefha xwe dinivîse. Ez tu em herê sefhê xwe dinivîsin ev na tişkîn ne tiştek in vana. Tevî ku sosyal medya muhim e. Lê na heta niha miletê me miletê televîzyonê ye. 24 saeta reklamek di televîzyonê tê kirin ji bo şer û ez jî dibêm bera şer tune be. Dengê min pir hêdî ye li ber vî dengê bilind. Mabêna Kurda û Ereba de em Sûrî bihedidînin fire nekin. Vî şerê ku li Sûrî çêbû hediyet çêkir û teterruf çêkir. Çi li cem Kurda çi li cem Ereba. Temîm çêbû, texenduq çêbû yanî herek di korta xwe û qewqe'a xwe dima. Yanî em bê vekişiyayê ne ku ma. Firsetek bû şoreşa Sûrî ku miletê Sûrî giş bikira yek, întîmaek wetenî çêkira, firsetek mezin bû. Û me bewadirê wê dîtin. Li Der'a, li Humsê, li Amûdê, li Qamişlo, li Kobanî bûbû yek deng teqrîben. Li dijî rejîmek zalim. Piştre ev tişta hêdî hêdî sulta pê hisiya, ji hev xist û wek em zanin çîrokê nehewce ez fire bikim. Rewşenbîr jî her yek istiqtab çêbû, her yek bi alî qewmê xwe û mezhebê xwe û tayfa xwe diçû. Hene ji vê ew ê filitîn yanî ji vê ferza han filitîne. Lê wek min gava digot ew jî dengê wan nayê bihîstin. Gava ez mesel di Facebookê de behsa tesamuhê dikim ez dinerim li dijî min radibin. Ku ez tişkî baş dibêjim, ez dibêjim bera tesamuh hebe, bera qewmiyeta filan ji min re nebe hacizek yan jî em bêjin perdak min wî me dûrî hev bixe. Di vir de rewşenbîrê Kurd û Ereb zehmet in ha bigihên hev. Di vî di vê rewşa şer de. Tevî ku ez nas dikim û rewşenbîrê Ereb hineka nas dikim baş in ez a munfetih in ser qediya Kurdî wek wî dostê me Eqîl meselen. Munfetih e camêr ji Cerablus e. Çêdibe ez bêm Cerablus giş DAIŞî ne. Em û ketin vê ew ê. Em bi vî mantiqî teamulê dikin. Yanî mantiqê şer mantiqekî heta rewşenbîrî jî kiriye du felqe, du parçe yan gelek parçe û rewşenbîrî gelek tade xwariye. Rewşenbîr jî bêtaqet in, li tena xwe nikarin tişkî bikin. Ev ê hanê ku ez dibêjim yanî xêrxwaz in, dûrî taifiyetê ne, dûrî qewmiyeta muteterif in. Dengê wan nayê bihîstin mixabin. Zelalkirina te ji bo pirsê jî Miseqefê Kurd, rewşenbîrê Kurd ê li dervayî welêt mecbûr e nuxbe wî bê, yanî nikane tiştekî bike. Em li derva ne, ez bi xwe ji destpêka ku şoreş li Sûrî agirê wê vêket heta niha mecalê min î xebatê Facebook e, ne tiştekî din e. Nikarim tiştekî din bikim. Yan jî pir pir ez romanekê binivîsim li ser Amûdê min nivîsand, li ser Kobanî yeke li ser Helebê hên hat bin çapê dê. Ez vê kanim bikim. Rewşenbîrê me yê hundir, bîma fîhim, hereka me ya siyasî ku em wan rewşenbîr bihesibînin, nikaribûn ew rol, ew dewra han bilîstana. Nikaribûn xwe bi hev dana. Tevgera siyasî zû çok ketin ber û derket. Derket derveyî welêt. Tevgera me ya siyasî niha li derveyî welêt e. Çend naşit mane, çend ew mane, ew jî Tên girtin yanî wek ku berxê li çolê bi tenê mabin gur li vî dixê li wî dixê. Mesela burcan ez bawer nakim me aslan burc tune rewşenbîrê me feqîr li ku ne heta di burcê acî de bin. Ew rewşenbîrê burcê acî ew ê mureffeh ew ê rewşenbîrê me li vê Ewropayê mal in dişixulin nanê xwe derdixin diwestin yanî heta ku pariyê nên derdixin. Lê ew tiştê me niha behs kir, ew rewşenbîrê ku bû du parçe, rewşenbîrek bi şoreşê re bi kêmanî bi bi edewatê xwe yî besît bi şoreşê re bû. Yanî em bi şoreşê re bû, me wekî de em ê çi bikin? Em nikarin tifangê rakin herin şer bikin. Em nikarin ji tiştê ku em dikin bîtir mecal ji me re tune wek rewşenbîr. Lê rewşenbîrek heye ew berê xwe me re dide wî, ew rewşenbîrê ku dest piştgiriya zulmê dike. Dibîne komkujî çêdibe û zimanê xwe kilît dike. Dimîne ku milet tê kuştin, dimîne ku tê girtin, dimîne ku tê rivandin, dimîne ku zarok ka dişînin şer. Tevî wê jî ew rewşenbîra. Eva hîja ne di burcekî acî de, heşa di burcekî nizam çi de ye. Yanî di cihekî xendeqek mustenqeekî de ye û naxwaze ji wî mustenqeî derkeve. Ew rewşenbîrê han yanî mesele ne burc û ne burc e. Mesele mustenqe e û rewşenbîrek hê xwe naxe wî mustenqeî nav wê gemarê. Li li welatê me tiştê ku bû te jî behs kir xort rabûn xwestin şoreşê çêkin ne partiya hişt ne êdin hiştin tensîqiyat û hereka şebabî taban vaya dihat dewliyen dihat xwestin ku vaya vemire ne tenê daxwaza rejîmê û PYDê û partiyan bûna dewliyen hat xwestin ku şoreşa Sûrî vî wecihê xwe yê cemahîrî vî wecihê xwe yê pak ê silmî Biguhere, teqle bike, qînaekî reşî pîs li xwe ke. Teterruf û îslamiyet û filan û bêvan va kerasa lê kirin ku êdî kes piştgîra wê neke. Heta niha mesele bûyî DAIŞ û ma DAIŞ û filan bêvan. Hal bikî ew li ku ev. Wek dibêjin DAIŞ jî çi hêzên muteterrifê din jî muntec min muntecatin nîzam. Yanî nîzam ew ferz kirin, çêkirin. Ez fikir nekarim bibêjim yanî rewşen kerem raya hezkirinê tenê bin tiştê xweş bin em westiyan ji êşê û ji tomarkirina van birînan bi rastî yanî me got Kobanî çû a dawî ye me Amûdê nivîsand Kobanî piştre Efrîn hat ez jî xwe wek zêde insanekî zêde diêşim xwe mecbûr dibînim binivîsim tiştekî. Efrîn niha di bala min de ye, niha di serê min de ye, plana wê hêdî hêdî hazir dibe û ez dibêjim bi xêr 2019 romana Efrînê jî em ê çêkin. Lê ez gelekî mezin nakim wek Kobanî. Mirov dikare bi gotinî hindik jî derdekî mezin bibêje. Dibêjin ji ji heliyekê mirov kare kûpekî pir xweşik çêke. Ew jî wisa ye. Yanî mezinbûn û biçûkbûna romanê tu tesîra wê tune. Vaya bê hemdî min mezin derket. Ne min bi qesd bû ez romanek mezin binivîsim. Nedibû. Û roman jî heye niha min yek nivîsandiye biçûk çik. Ew min ser Heleb mintiqa şerqî li ser mesakin Henan û Şêx Mexsûd wa derana nivîsandiye. Ew jî beteleke wê esasî ji Efrînê ji Şerra ye. Nazlî ye navê wê. Ev jî înşallah wê nêzîk îsal gerek derkeve. Wek min got em bi hêvî ne êdî romanê şahiyê binivîsin û hûn jî em we serkeftî bibîn her yek di mecalê we de. Gelek spas. Gelek spas. Serçavan. Gelekî bi xêr serçavan. Ez jî kêfxweş bûm. Ah, wallah ew jî fikrak baş. Hema elbet. Zînê tu jî nayê. Dilya. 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 Em rûn.